Gelî temaşevana ev geya li welatê me a bej çêbû ma go geya zengil. Vêca li vê derê çînin û li vê derê ji bedêla dexlê ve xwarin xwin. Beşer jî xwin û din sewêl jî a bê hafa. Gelek jê avê hafa flokin bawer kim gelka ji we diye şiklê cê de ye. Û min bi xwe xwariye. Nên jî jê çêkin û wekî din kin nav şîr û wan, kin nav mêst û wan jî xwin. Navê wî geya zengila. Vî geyayî meselak anî bîra me zê meselak we bêjim. Mesela şêxê bi zengil. Carkê ji cara rehmel dê û bavê guhdara bêjin bê şêxik hebû. Lê vî şêxî jî xwe çavê halemê da çavê milet da xwe wek îsankî xof Xwedê nas di rêya qenciyê û marîfetê û heqiyê da û îsankî got Ji hebadetê û pêva û ya qencî û pêva ti karî dilbîra wî nebê dabû fêhmkirinê û dabû naskirinê. Vêca vî şêxî çi kiribû û rabûbû tiştê cilê xwe ji delinga lingê xwe bigira û heta berska ber qirka xwe hemik kiribûn zengilk û xirxirk û û tiştê ku deng jê tên. Bêjin Ê xelkê jê pirsî ku şêx ev çi xirxirk in û ev çi zengilk in te bi xwe vekirina. Û şêx got ma hûn nizanin got na. Mêjîkê tên min mê ez ji mêşajîkê tirsim. Bê şêx ku ev zengil û ev xirxirk min bi xwe vekirina wexta ku ez bi rê dirim ez xof kim ez bê hakî spîl kurmika mîroa heywanê çûk kêzika kuliha wan kim. Îca min ev xirxirk û ev zengilkê bi xwe vekirina ji bona ku dengê wan bibihîzin ji ber dengê wan xwe ji pêşiya min bidin alîkî ta ez bêhemd pêl wan nekim û gunhê wan ji min nê. Îca xelkê Nav xwe da gerandin a ku şêxê ocaxa, şêxê kirameta, şêxê xofa ti kes ji wî nêzîktir li Xwedê nina. Kesî newêrabû ji texalîk newayîl derba wî bêje a ku ocaxa wî yê wevedê hengî xelkiya xof kir. Bê demkê de xortkî tazeyî minasib kurê yekî zengîn ku berîka wî pere xelkê zanîbû pere pêr hena û sihetê zêr sihetê bi qîmet destê wî de bûn û zincîrê zêr stoyê wî de bûn axir hin gulîskê qîmet tilhê wî de bûn rojkê ew xort ji nişkê ve wenda bû. Virt xort wêt xort derdorê bajêr hemûyî gerihan li nava bajêr û haval û havalbenda pirsîn kir û nekirin ti rê ji wî xortî derê nêxistin. Bû peşik av kelîşka havînê de ket ser herda ziwa û pê çû. Pê qedarek çû haka gelkî haka hindikî yekî dijî heynî bi wê temtêlê ew jî wenda bû. Bêjin axir bê çend xort di wê rê de winda bûn, gor bendî bûn, kes nizane şopa wan bi ku de ye. Malûma bû bû sebeba tirsê û xofê di nava alemê de. Her kes ji zarê xwe tirsa û hemû jî xortê nûgihayî minasib. Ku rojkê îca dikandara jî kê qewîtî li hev kirin alem guhdarê xwe ma. Her keskî ji dama xwe ve çavguhdarî li wa cehde wa dikana wa derdorê xwe kirin. Her keskî her yekî zana heva birin. Ku dikandarek rojkê li devê dikana xwe de heka li hindir û heka ji derve Hêca ê şêx jî dikana wî hebû û ew şêx wê rojê bihata dikana xwe dirûnişta û halemê a gozilamkî şêxa û î bi xofa û hîle û ew li cem nina xelka çûwa xwe alê girt. A malê wî jî kê pê a bi heqkî biha jî bû a kirîna got malê şêxa xem nine. Vêca dikana wî camêrî û ya şêx nêzîkî hev bûn. Devê dikana şêx ji wî îsanê dira a xwe ya kir. Ku dî xortkî minasib ew jî kê xwe ya darî çav îsan kurêyekî zengîn bû. Çû ber devê dikana şêx û dî heka şêx bakiriye û heka dilê kurikê tişkî hebû. Çû hundirê dikana yê şêx. Û got ma û ê dikandar jî kê çavê wî mal devê dikana wî çavnêriya got ew xor carek di ji wir derkevê. Ma û derneket û ma û derneket axire serê we nayêşînim. Bû bangê êvarî xelkê devê dikanê xwe girtin hemûa dikanê xwe girtin şêx jî kê derket dikana xwe girt. Û vî qasî çavê cînarê wî lê xort ji wê dikanê derneket. Dibêjin mitala jêr çêbûn. Hêca dê aqlê xwe bê ez bê ev xort ji te dikana şêx şêx belan jêr ranî û newêrê hişkere jî bêjê xofkê bêjê lê jêr bû meraq. Heka rokê heka di dûa pirsyarî çêbû ku wela xortkî dijî winda bû. Hal û mesele ev in. Saloxê wî dan ku xortkî halo bû. Rasta rast nîşanê gotina nîşanê wî xortê ku çûye hundirê dikana yê şêx bû. Ê malûma çavê xwe diya. Heka ji hinar got û heka ji hikûmetê re got ku wela heyra Tromik halo midî midî xortkî wek viyê ku kûn bêjin çû dikana şêx û mêla min lê bû jê derneket. Vêca milat temama ku malmîrato tiva gunhakê stoyê xwe. Ocaxa şêxê bi te vedê wê agir bê agirê bi mala te kevê tu gunhê wî şêxî kê stoyê xwe şêxê bi zengil heta bi zengila û ewqa xirxirq û ewqa barê giran li xwe vekirina ji bona ku pêl kurmika û kêzika û heywanan nekê wê çilo xortê wilo minasib ser timaya dinyayê ser tiştkî di bikuje. Hema vê xeberê me bêja çêtir e. Ê xeber giha min û giha te û giha ê dil bajêr tev bela bû gola tiştexalî kalo çêbûya hikûmetê jî his kir. Pirsyarî çêbû hatin pirsîn goma çiya gola heyra hal û mesele ji vir heta vir e. Çûn dikana şêx şêx ku ha got tiştkî halo ma his kiriya ma tu çî bêjê şêx ku malmîrat no. Hûn ji Xwedê xof nakin, ma xofa Xwedê dilê we nina çilo nê şikayekî wek min. Û karê halo bikin ma ev karê min in. Ez ê çilo va tişta bikim ma herê ji binî me aqil warnina çi ma hûn nafikirin û nabê şêxê çilo vî karê hay kirêt bike û qetlê nexasim qetla ciwanê halo bike stoyê xwe. Êwa era pirsyariya em nabê sera rasta rast te biriya ê pirsyariya vêca çiqa wê çû Xelkê got, Na helbet zilamê di jî kê kurê bavê xwe ya, ew jî kê palî sebe vê gotinê nabêje. Ez dirêj nakim, serê we gêj nakim. Got çûn dikana ê şêx sax kirin, tiştik nedîn. Vê carê Xwedê zane bêhemd lingê hina ket ser derî dêrî heka feraxin dan alîkî derî dîn dînik derîkî depî yanî derîkî ew wî li meydanê dirêjkirî lê xebitîn govçiya gola deriya rê bodroma binê dikanê dinebê bodrom binê wê de hebû. Bodrum haya go a go ka vekin em ê henin rê. Hey filan bêvan go mecbûr e. Go devê dikanê ew derî vekirin çûn hundirwê Bodrumê heydê laşê xorta vana hemû hûr kirina kirina perçe wî li ser hev kirina wî ji temaya malê wan ji temaya wî zêr wa sihet wa perê pê re şêxê gewrî ew hecêb çêkirî. Ew xortê nestê li hemû kuştine. Û çîroka min li vê dê xelas û serê we ji mirsax ji hingî ve ev zargotina abê filankesê ha şêxê bi zengila ketiye nava milet û hê jî gelek cara tê gotin. Silav û rêzê min ji wer tev dirhana xwe derhetiyê bidê we.